Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa em ewlekarî û siyasî ya Rojavayê Kurdistanê her wiha encamên Kongreya Riyazê. Em ê vê mijarê bi mêvanê xwe li stûdyo Mamosta Newaf Reşîd, endamê Nûnertiya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatî. Spas, xêrdar bî û silav û rêz ji bo hemû temaşevanê te. Mamosta beriya du roja roja pênçşemê sê teqînên mezin li bajarê Til Temirê çêbûn, hûn vê van teqînan çawa dixwînin? Wala ji xwe cihê şermezariyê ye. Em şermezar dikin karê ku bû û her wiha jî sersaxiyê ji malbatê şehîda teva re û silametiyê û û saxlemiyê ji birîndara teva re. Wî tiştekî zor xirab bû bi rastî tiştekî hêviyê xelkê me roj bi roj kêm dibin. Ê me me dixwest hêviyekî miletê me çêbin ji bo vegerê, ji bo bizîvirê li axa xwe, xaka xwe û welatê xwe. Bes ev karê ku dibin ne bes hêviyê qut dike bo xelk vegerin, xelkê tehf didê li ser Valekirina xaka Kurdistana Sûriya û erda Kurdistana Sûriya metirsîkî li ser xelkê çêdike ku xelk nema karibê li bes mesela ber ku mesela emnî meselak gelkî muhim e û giring e li ba xelkê wextê ku xelk nikaribê nizanê kîja saetê wek ser bomba bimeşê çîtkî gelkî xerab e û ev jî berpirsiyariya wê. Berpirsiyariya wê kesê desthilat, kesê ku qebûl nake bi tek alî, qebûl nake hewbeşa ji xwe re çêke, qebûl nake pêşmergeyê Rojava derbas bibin ji bo parastina xaka xwe û miletê xwe û xelkê xwe, bes berpirsiyariya we. Ew ê ku ev kar kirî dijmin e û gazind ji dijmin nabe. Dijmin her wer dijmin e. Rast e karekî xerab e, karekî ne baş e. Sivîl tê hatine kuştin, medenî hatine kuştin, xaniyê xelkê wêran bûne, xerab bûne. Bes dijmin e. Taliya talî dijmin e. Belê hîn wek encûmen jî ne berpirs in ber vê yekê. Ême em na em ne berpirs in ber ku ême me ev zêdeyî carekî di destpêkê de ji rêkeftina Dihok yek û ji desteya bilind û Dihok di do û Hewlêr û û Hewlêr yek û di do û Dihok em her û her dibêjin hûn bi tena xwe nikarin parastina xaka Kurdistanê bikin. Berpirsiyariya me çi ye? Berpirsiyariya me em ne desthilat in. Em karê siyasî dikin. Em xwepêşindana dikin. Em her tiştî dikin. An hat qonaxa vê dawiyê de dijî kiryarên çewt ê ku vê desthilatê em dikin em dibêjin bes e. Bes e ev karê hanê û encam roj bi roj xerab in. Ji ser miletê me xerab in. Zêdeyî carekî me gotiye kesê ti kes nikarê bi tena xwe wek nimûne, wek ezmûn, tecriba xelkê heye. Yanî heta diktatoriyat nikarîbû bi tena xwe parastinê bikin û bi yek alî û bê şirîk û bê hewbeşî. We biraderana her û her Israrê dikin divê bi tena xwe bin û şirîka qebûl nakin. Wek Encûmena Niştîmanî Kurdî qebûl nakin. Pêşmerge Rojava qebûl nakin. Îro Belê roj. eger eger Encûmena Niştîmanî Kurdî qebûl bike wek ku tu dibêje wê ev teqîn rawestin? Tamam ji xwe wê rawestin ne bes wê rawestin. Xelk wê hinkî hêviyê xelkê çêbin. Tecnîda îcbarî yek ji sedemê ku xort nemane Li ser erdê ji bo xatirê parastina xaka xwe û erda xwe bikin. Ev heye yek ji qerarê çewt guhiştin. Xelk derkevin. Zêdeyî biryarekî û qerarekî derxistine kesê ciwan nemanin. Îro roj anha melûmat henin îtîmadê ev desthilata bi navê kurdîtiyê, bi navê demokratiyetê îtîmadê li ser kesê biyanî dike. Kesê xerîb dike. Kesê hêviyê parastinê li cem wan li ser wan tune. Ne bes hêviyê parastinê tune ne. Belê çawa? Bêhtir ha? Çawa? Çawa? Yanî kesin biyanî ne. Kesin kesin eslen dixwazin Kurdistan vala bibê. Ew kes kî ne? Ew kes em dizanin. Îro roj quwat quwat Sûriye Demokratiyê kî ne? Kes wan nas dike? Kes nas nake. Bes di wexte di heman wextê de Pêşmergê Rojava qebûl nakin hevbeş xwe re. Ez dibêjim berpirsyarî ji xwe. Berpirsyarî ew gerek anha xelk anha berpirsyarî hebin. Xelkê wek ezmûn, wek nimûne di dewleta de wextê ku yek hala emnî tu nikarî biparêzî yek ji diduwa ye. Ya divê tu xwe bidê alî tu mecalê ji xêrê xwe re vekî ya tu ban hineka kî tu bê werin arî min. Tu û tu vê jî qebûl nakî tu vê jî nakî û her roj jî û ser wê jî. Belê ji ber çi qebûl nake? Ji ber çi her du her du pêşniyarê ku tu dibêje her du jî qebûl nake? Ez dibêjim ji eqliya tek alî ji alîkî ji eqliya iqsayê ye ji ser wê tevê re jî wek tê xuyanîkirin biryar ne awê ye ne xwediya biryarê ye. Kesên din biryarê dikin û ewana îro roj wek encam wextê ku biryarek dibê û netaicê wê netaicê wê encamê wê tê danîn Xisarekta xaka Kurdê û Kurdistan û miletê Kurd û xelkê me dixisirê mana xwe tiştik heye. Mana xwe ya ez ez muwafiq im. Ez îro roj yek ji min dixetitînê we dinerim tiştek xerab dibê. Tiştek xerab dibê û li miletê min vedigerê. Kurdistan vala dibê. Til Temir anha mustehdife Til Temir. Û mustehdife ji bo Til Temir vala bibê. Til Temir anha wê vala bibê piştî vê vê tevcîrê de. Tu nikarî parastinê bikî ban xelkê ke. Belê valakirina Til Temirê wek ku tu dibêjî di berjewendiya kê de ye? Berjewendiya dijminî û rejîmê û xelkê derdora wê na. Ê ku erebê ku 2004 a de hicûm berdan ser Til Temirê û berdane ser Dirbêsiyê û Serê Kaniyê îro roj di xizmeta wan de ye û ewana beşek ji wan beşekî mezin ji wana ana di parastinê de ye, di esayîş de ye. Baş e maqûl heye tu tu yekî bînê bikê harisê xwe û bibê himayetê bikê û eslen dijminê te ye. Belê mamosta, hîn wekû encûmen çi zanyarî yan jî agahî cem we hene ku di teqînê de çend şehîd hene, çend birîndar hene? Çi çi ziyan heye? Hûn wekû encûmen we tiştek kiriye ji bo? Ziyan ji xwe zor heye. Û heta şevê dî jî em mitewasil bûn, me baş telefon agahî bikirin. Hîna nexuyanî ye, hîna xelk di bin wêrankirina xaniya de maye. Hîna xuyanî tune, birîndar hîna hinek jê jiyana wan ne baş e, wed'ê wan ê sehî ne baş e û li ser zêdebûnê ye yanî eded ne sabit e yanî belkî berî berî derbasî stodyo bim jimarek hebû anha jimarek dî bê yanî û wed'ekê xerab e bergo teqîniya ku çêbûye teqînîk zor tiştê ku av derxistiye yanî wek ji me re rewşa av derxistiye yanî û li her sê cih jî û li cihê ku medenî ne cihê malan e. Yanî doh em li cem biraderekî bûn me çû serxweşî da wan xelkin wan çûne li vê dê li Hewlêrê dibê çar xaniyê me rêz in ê malbata me her çar xanî bûye erd. Belê. Belê. Encumena Niştîmanê Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derxist li ser va teqîna. Ji xeyrî daxuyaniyê encumen dikare çi çi bike ji bo Til Temrê? Ji xwe tê xwestin çi çi tê ji bê xwestin tê xwestin bes a herî muhim a ku tê xwestin nikarin bikin. Nikarin bikin a a parastinê. A parastinê ye nikarin bikin. Em dibêjin gerek anha ev desthilata xwe kirî desthilat heger rast ji bo berjewendiyê Kurda diaxive û kar dike û xebatê dike gerek bang encûmenê bike bê ka werin Em çi çareseriyê bibînin ji bo em vî wed'ê hanê biparêzin û em karibin parastinekê bikin di deverê xwe de, deverê kurdî de. Û evaya em amade nin. Em amade nin û pêşmergê me jî amade nin, pêşmergê Rojava jî amade nin û xortê me jî wextê ku hevbeşî hebe wê amade bin û gelek xortê ciwanê me yê ku anha li van deran e ji bo kiryar û biryarên çewt baz dane, ne ji bo tirsê DAIŞ baz dane, ne ji bo tirsê rejîmê baz dane û îro ê ku herî mustefîd di teqîna Til Temir de rejîm e û dijmin e. Belê ji ber çi heta niha pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê nebûne ku beşdar dibin di parastina xelkê de. Ji ber çi heta niha nahêlin, PYD nahêlin? Na, nahêlin ji ber ku evaya bi rastî jî yanî cihê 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 pirsiyê ye û cihê sekinê ye û cihê mixabiniyê ye. Bes nahêlin û di wextê ku şirîka ji deverek dî qebûl dikin bes kurda qebûl nake şirîkê xwe. Û evaya ji xwe gerek musaele bibe, gerek muhasebe bibin. Gerek milet îcar muhaseba wan bike. Ka çima çima derbas nabe. Evana amade ne, pêşmergê Rojava amade ne derbas bin herin erda xwe û xaka xwe biparêzin. Bes ewana nahêlin. Belê mamosta. Wextekî qebûl dike, di wextekî ji wexta de ez vê ji bo wextekî digot me digot YPG digot YPG xeta sor e. Belê. Xeta sor e nabe hûn nêzîkî wê bibin. Îro YPG xira navê wê guhert. Bi şirîkatiya, bi hevbeşiya Pêşmergê Rojava wextê me digot em ê navekî dî bikin, em ê bikin Quwat Hîmaye Kurdî ye, em ê bikin Cêş Kurdî, em ê bikin. Digot na YPG xeta sor e şehîd çûne de. Îro roj bi gelkî bi hesanî navê Quwat Hîmaye Kurdî guhertin, navê wê kirin Quwat Sûriye Demokratî ye. Û di wê heman wextê de qebûl nake ku pêşmerge şirîkê. Belê ji ber çi, ji ber çi PYD ji xeyrî encumenê qebûl dike û Encumena Niştîmanî Kurdî qebûl nake? Ji ber çi, ji ber. Yanî ji ber çi Quwat Sûriya Demokratî ava dike wek tu dibêje her quwekî qebûl dike, her hêzekî qebûl dike di nav xwe de, ji ber çi pêşmergeyê Rojavayê Ez dibêjim ji ber ku anha divê eqliya xwe ji xwe eqliya iqsaî ye, eqliya tek alî ye, bes dikeve di xizmeta rejîmê de. Heger bi hemdê xwe bê, heger bi xeyrî hemdê xwe bê, dikeve tê xuyanîkirin biryar ne a wê ye. Welle yekî bi aqil, yekî bi aqil û yekî ku bi rastî jî bixwazê berjewendiyê Kurda, mesleha Kurda bê parastin di ser xaka wan de di vî wextê hestiyar, di vê qonaxa hestiyar de gerek şirîkatiyê qebûl bike. Wextê qebûl nake yek ji di duwayî yan biryar ne a wî ye. Qerar ne a wî ye. Musadera qerara wî heye. Kesên dî hene museyterin ser vê qerarê. Ew kes rejîma Sûriye? Rejîm e, rejîm mewduê rejîmê her kes dizane bi têkilin bi rejîmê. Vana têkiliyê wan rejîmê re henin. Em dizanin berê hetanî anha jî îro roj bi rejîmê re têkilin. Belê mamosta, mamosta asayîşa PYD'ê daxuyaniyek derxist. Di daxuyaniyê xwe de li ser va teqîna dibêje Her komkirinek yan jî her xwenîşandanek bê kirin ew kes berda berpirs e û wê bê vakirin. Bi rastî ev a herî xerab e. Evaya evaya ji xwe xelkî xwe dixin cihê tuhmê de. Evaya çiştkî gelkî xerab e. Ev ne baş bû evaya. Gerek ji bedêla bibêjin em bi hacet in, peywestiya me heye bi bi arîkariyê, bi hewbeşiyê, xelkê me arîkar bê bi me re. Ji bo em karibin xelkê xwe bikin ji bo teqandinekî bo teqandinekî wê çiştekî doza xelkê bi çiştekî medenî bi çiştekî demokrasî dawa dozên xwe dike dawa xwestekên xwe dike ji vê desthilatê ava ku îro roj di wexta wê ye di hemû dinyayê de wexta wê ye wê wê men'e bike sebeba evaya ne çiştekî bi rastî gelkî xerab e. Û xwe dike cihê tohmetbariyê de mixabin yanî. Evaya belkî ev teqîne hanê me got name bê. Name bê ji xelkê me re ji bo gelek mesaila rejîmê li paş wê bê. Heger hetanî ku DAIŞ li paş wê bê rejîm e, rejîm DAIŞ e û DAIŞ rejîm e di bin kontrola rejîmê de. Bes cihê mixabiniyê ye berpirsyarek di vê desthilatê de, di vê îdarê de bibêje divê nema komcivîn çêbe. Mana xwe weke eno ev xwepêşindan çêbe. Ev teqîn çêbû ji bo xatirê xwepêşindan nebin yanî çawa ye ve? Belê mamosta. Ez fehm nakim vê. Serokatiya Herêma Kurdistanê her wiha Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê jî ev teqîn şermezar kirin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Ji xwe ev ya cihê şermezariya her kesî ye mane. Tiştekî gelkî baş e û şermezarî ji xwe heqekî tebîî ye. Di demekî de ku PYD û hêzên wê dibêje îtîlaf rûyê siyasî yê DAIŞ'ê jî. Ev ya tuhmak e mixabin ne di cihê xwe de ye. Tu isbat û tune ne. Ev ji bo xatirê tiştekî ji xelkê re bibêjin hinekê dî Tawanbar bikin da ne şixulê îtîlafê ye, îtîlaf bê xelkê bikujê, îtîlaf îro roj miarada rejîmê ye, miarada rejîmê dike, miarada nîzamê dike, miarada dixwaze Sûriyek demokrat ava bike. Em wek Encûmenê Niştîmanê Kurdî bi hev re eleqedar in, wesîqak navbera me û. Belê mamosta em ê herin em ê herin navbera kê me piştî navbera xwe em behsa encamên civînên Kongreya Riyadê bikin. Belê temaşevanê hêja navbera ku em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dîn mêvanê xwe Mamosta Newaf Reşîd endamê Nûnertiya Encûmena Niştimanîya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê dikin. Mamosta car dî tu bi xêr hati. Encamên Kongreya Riyadê we çawa xwendin? Hûn jî ku beşek in ji wê bû. Encûmanê encamê kombûna Riyadê ji xwe tiştekî baş bû. Belkî siyaset jî ne ya hemû tiştiya ne tiştek e. Belê. Siyaset em tev jî wilo elimîne tu bistînê û bixwazê. Belê. Tiştekî baş bû Kurd tê de amade bûn. Rêjeya wan ne li gor kêfa me bû, me dixwestir zêdetir dixwest heqê me ye tebîî ye. Belê. Bes ev kongir tiştê baş di bin îşrafek, çavnedêrînek diwelî. Belê. Dinyayê tevî çêbû yek a di dua hemî kesê dijatiya rejîmê tê de hazir bûn. A sisiya ji bo wefdek, ji bo komîtek çêbê, amade bê çareseriyek siyasî ji bo xatirê mufawedata û guftûgoyê diyalogê bi rejîmê re bike di bin îşrafek diwelî. Di bin îşrafek diwelî evaya wek enawînê hatin xuyanîkirin jî tiştekî baş bû. Belê. Belê ew komîte tu behsê dike çêbû hat avakirin lê tenê yek kurd di wê komîtê de ye. Gelo ev tişt baş e ji bo we? Weko encûmen ji vê tiştê razî ne ku yek tenê kurd tê de be? Ez nabêjim baş e. Belê. Û ez nabêjim zêde ye. Tê de em tê de hene baş e. Belê. Em zêdetir ban baştir bû û em dîsanê jî hewldanê bidin em rijeya xwe bêhtir bikin bes a ku ji gişî muhimtir ku yek jî bê Ew yekaya sibî ku herê mufawedata bi wesîqakî herê, bi meşrûekî herê, bi projakî herê û ew yekaya wê karibê hemû ji ser vê jî şêrûmendê wî jî hebin. Helbet wê hebê û gerek nîzîk rûniştinek çêbê encûmen û bi endamê ku herê têkeve mufawedata wê taqimek gerek jêr hazir bibê, amade bibê. Wek şêwermendî pê re bê, ew taqimaya navê wê çi bê wê ne ke ev kesena tenê bin, wê hinek dî hebin li paş wek çawa Cinêv dû de çêbû û ema. Belê, belê mamoste. Hûn wek Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji encamên civîna anko Kongreya Riyadê razî ne? Ema em razî ne, em razî ne ji ber ku gaveke di wextekî de îradak duwelî, Gihayî qenaetekî divê çareserîk ji krîza Sûrî çêbê, em razî ne. Belê. Em razî ne bi enawînê wê wextê ku yek bibêje. Yek ji enawînên wê yekîtiya xaka Sûrî ye. Hûn ji vê yekê razî ne? Çi mişkila xaka Sûrî heye li ba me wextê ku yek bê, bes wextê ku heyatek demokratî tê de hebe ev yek a. Di dua bijim wesîqak navbera me û Îtîlafê de heye. Ev îtîlafa ku sibî bibê desthilat wê hikûma demikî a întîqalî ji vê îtîlafê çêbê, ji van kesa çêbê ew ya wê çaxê yanî ne hemû çişt tu nikarî hemû çiştî îro roj ew wesîqe hîna me jî negotiye ew wesîqa me nema gerek e û îtîlafê jî negotiye ew wesîqa we ne cihê îhtîmama me ye. Ew wesîqa me heye, hinek çiştin hene me tehefuza me li ser heye. Ew tişt çi ne? Ew tişt yek ji van nuqatê îro roj di enawîna de hatiye xuyanîkirin di Kongreyê Riyad de la merkeziya îdarî. Êma me xwestibû la merkeziya siyasî. Wê çaxê di wextê wesîqe jî hat pêşkêşkirin. Belê endamên we yê encûmenê di Kongreyê Riyad de ku beşdar bûn ji ber çi nerazîbûna xwe li ser vê bendê nedan xuyakirin? Bijim wê wê dabê wê dabê bes mewdû mewdûê me anha di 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 enawîna de ye. Ev enawîna na sibê wextê tu têkevê tu diçê mufawedata wek Sûriya bi hemî mikewînatê xwe. Belê. Bi enawîn meşmûl in bi hemî mikewînatê wê. Ne bi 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 mikewinkî ya di mikewîna bi xisûsê wê ye. Evaya sibî wê di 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 tefasîla de. Di tefasîla de hemû tişt bê bê guftûgokirin, diyalogkirin navbera meselê Kurda û navbera hemû pêkhatiya de. Helbet wê pêkhatên dî jî hebin nerazî bin ji tiştê ji wan re bê. Vaya di qonaxa di dua de ye. Dibêjim ne di vê qonaxê de em anha bê. Anha wefd wefd hazir dibe. Ev wefdaya wê herê bi rejîme rûnê. Evaya. Ev enawînana bi xisûsê navbera rejîmê û wefdê ku herê hazir bibê. Ne ê navbera Kurda û hemû pêkhatiyê muarada Sûrî opozisyona Sûrî de ne. Eva ya wesîqake ye. Ew wesîqe lazar cihê îtîmadê ye li ba me û yek. A di dua ema wextê ku yek bibêje ça ya divê hemû tişt bê muarada tu bedîl Tu bedîl ji mer tune, tu xeyaratê dî tune ne ji vê. A a ku a a herî baştirîn e, ne li gor xwestekê me ye, a herî baştirîn e. Wek îtîlaf, wek opozisyon. A herî baştirîn e ku em guftogoyê teamulê pê re bikin wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî, wek Kurd, wek mukewinê Kurda jî a herî baştirîn e. Ber rejîm ê çûnê ye. Evana sibî di heyata demokratî de, sibî di qonaxa tê de belkî hîna yanî hemû tişt hel nabe, çareser nabe di mufawedata de. Sibî wê di diyalog de, di heyata emelî de. Belê mamosta, bendek kurdî heye dibêje ku kurd çi tişta li di şer de bi ser dikevin li ser tawla datînin. Ev tişt di vê Kongreya Riyadê de nehat kirin? Anha. Weko encûmen we federaliyet dixwest niha. Baş e ez hez dikim bibêjim evaya anha eva ku anha tê gotin ne di navbera Kurda û Ereba de ne di navbera Kurda û rejîmê de di navbera muarada Sûrî bi tevayî bi hemû mikewnatê xwe û rejîmê de ye. Em hikum nekin li ser netaica di destpêka wê de. Hîna negihayî wêna di mufawedata de tenazul nebûye. Belê hîn wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê hêwe tenazil ji federaliyetê nekiriye? Em em ê musir bin heta axir roj û mumkin e di heyata piştî Beşar de jî em doza em istimrar bikin doza wê. Wek min destpêkê de jî got em siyasetê dikin siyaset ne hemû tişt wiya ne tiştek siyaset em bistînin û em bixwazin. Tiştê ku mumkin e em bistînin Û tiştê ne mumkin e em bixwazin û bi hemû şêweya, bi hemû esalîbê demokratî, bi hemû esalîbê medenî em ê daw bikin. Heta ev ev opozisyona ku ana îro sibê em heta bibê desthilat mumkin e xelkin hebin nerazî bin, doza heqê xwe bikin, tiştekî standibin, dawa zêdetir bikin yani. Belê mamosta di dema ku Kongreya Riyadê li Riyada Siûdiyê hat lidarxistin. Li bajarê Dêrikê jî Kongreya Sûriya Demokratiyê hat lidarxistin. Her du kongre jî teqrîben pêk ve xilas bûn. Te encamên Kongreya Dêrikê te çawa xwend? Wekû encûmen encûmenê çawa ev encamên vê dîtin? Encamê Kongreya Dêrikê ji xwe muqarene tune navbera Kongreya Dêrikê û a Riyad. Belê ji ber çi? Ji ber ku yek jê ne di bin îşrafek duwelî bû. Belê. Tu qeraratê duwelî tê de ne çavdêriya dewleta tune bû. Tu kesê biyanî tê de tune bûn. Belê. Ev xelkana xwe dabûne ser hevdu kongrek çêkirin. Mixabin yanî tiştik neda li ser ku li ser erda kurda bû. Belê. Li ser ku di bin Siya desthilata kurdî de bû. Li ser ku rêjeya herî bilind a ku herî mezin belkî tersî hevdû ye, serê sedî not belkî kurd bûn. Belê. Tiştekî ne navek kurdî tê de hat, ne tiştekî kurdî tê de hat. Û ême em dibêjin belkî wek erebî dibê fe'l û red fe'l bû li ser Kongreyê Riyad tiştekî ne baş bû. Belê tu dibêjî armanca wê tenê ji ber ku beşdarî Kongreyê Riyad nebûn? Îşaretek dan, sinyalek dane xelkê ku vaye em kurd ne yek in, em ne bi biryarekê ne. Vaya hinekî tedayî kir li Encûmenê Niştîmanî Kurdî û li mafê Kurdan jî di qonaxa divê em hetanî ku em cîwazîk jî navbera me de hebe gerek em di mehafila de û di devera de heger rast em tev Em her du teref ji bo berjewendiyê Kurda dixebitin, ji bo mesalihê Kurda dixebitin, gerek em cudayiyê nexnê de em nebêjin heta ê hazir bê wek wexte ku di Hewlêr di do de mixabin dîsanê bi cî nekirin ez ê vêna temam bikim wexta ku me got di Hewlêr di Cinêv di do de Em du beş in, beşê ku herê hazir bibê em her du hevdur hazir bibin hevbeş baş e û em hazir nebûn beşê hazir bibê wê temsîla beşê di bikê. Mixabin wê çaxê jî îltîzam nekirin îro roj jî îltîzam nakin û ne tiştekî xerab e ji bo Kurda di qonaxek hestiyar de. Di qonaxek tê xwestin Kurd yek bin, bi yek biryarê bin ji bo heqê wan bi cî bê, ji bo doza wan jî mestir bê. Belê mamoste we dixwest PYD jî bihata vexwendkirin ji bo Kongreyê Riyadê? Ême mişkile li ba me tune bû, bileks me dixwest em bi hev re jî bi yek projê û bi yek hezir bibin. Bes PYD îro roj hat xuyanîkirin Kongreyê Riyad wek hat xuyanîkirin kesê dijî rejîmê ne. Kesê dijî rejîmê ne û heta anha PYD xwe bêeleqedar nekiriye ji rejîmê. Ne hewceyê bê ji me re bibêje ya berpirsiyarek, biraderek, rêza min jê re derkeve ser televîzyonekî, ragihandinekî bibêje ême em bêeleqedar in ji rejîmê. Xelk hemû dizanin ne be û ev kesana ê ku herê hazir bibe wê herin hazir bibin ji bo beraberî Rejîmê rûnin, ji bo mufawedata bi rejîmê re bikin ser tawla mufawedata ji bo heqê miletê Sûrî de doz bikin. Belê mamosta eger axaftinek te dawî hebe. Wela ez hêviya ji xwe carek dî rehmetê ji şuhedayê re dikim û ez hêvîdar im ev teqîneha a dawî bê û hêvîdar im ev biraderana hinekî li xwe vegerin û hevbeşiyê qebûl bikin. Ji bo parastina miletê me û bes e mesat û miletê me. Belê mamosta Newaf Reşîd, endamê Nûnertiya Encumena Niştimanê Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê di mêvanê me bo gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê de.